Bi Xwedê re yek. Gava ku em bi Xudan Îsa Mesîh bawer dikin divê em zanibin ku ew û Xuda yek in. Ev prensîpa bi zelalî di dîroloka tune û tijî de bi Firîsiyan re şirove dike. Îsa di aşkerekirina durûtiyê wan de pir rasterast bû û mîna di Metta 23 û sisiyan de dibêje, Her çend wan pirtûka azber bibin jî lê ew dibêjin û nakin. Ev nirxandin Îsa ji wan re bû. Û di wê Metta 23 5 de ew dibêje ku ewna bi rastedariya xwe prensîp xwe didin û kirinê. Karê qenc tên. Ji bo ku mirov wan bibîne, Îsa vê yekê bi durûtî an xwe vedigerand. Bi wan re dike. Ew li hemberî rêberên dîndar ditirsîn û Îsa gelek mînak di Metta 23 24 de bi rêberên korî bi nav dikirin. Ew bi rastî kor bûn û eger ku mirov bi peyva kura bikevin, wê demê hûn yên bikin çalak. Îsa li ser Firîsiyan hevokan pir rasterast gotin. Tê de durûtî û xwevenandin wan eşkere kir. Û dibe ku yek ji hevokên an anlokeyên herî bi hêz û tune be. Ya ku li ser wan wekî gorên spî kirin, gotin, gotiye. Di hejmara 27 de dibêje, Wey li wê şerwaz û Fransî bû. Durano di vê beşê de hevok wê li wê şîrtizanê û Firîsîn re Durano çend caran dubare dike. Ew bi wan re pir eşkere bû, ji ber ku hûn mîna gorên spî kirin ku ji derve qenc xuya dibe lê belê hundirê wê hestirî miriyan û bi hemû paqijî ve tijî ye. Li vir ew li ser kesên ku jin di zanînê de hatibû girtin, jê re anîbû diaxivî û ew yek ku Îsa dixwast rave bike, hûn ji hundir ve bi hestiyan û ne paqijiyê digertîn. Bi heman guhardinê yên ku dixwastin ku tê de Îsa bê guhartinê ew cudahî bû. Û Îsa ev tişt ji wan re xuya û eşkere kir, Werin em li ser ronahiya paşgehê ku me rave kiriye hevokên din ên rasterast û Îsa li ser dûyerê di dîrolakiyê tenê bi Firîsiyan re gotin, Bidomîne û em vê başê bi ez bawer im bi nav dikin. Wan jê re digotin, Ka bavê te? Îsa bersîv da wan, Ne mîna nas dikin û ne jî bavê min. Û bi min awayê paşê ji wan re gotin ku ew ji fehîşe yê hatiye dinyayê. Wan Meryem û Yûsêf tomarbar dikirin ku wan Îsa bi tekiliyê ne zegonî hanîne dinyayê, wan tekiliyê ku keç bi helbet û zarî bîn bi temamî înkar dikirin. Lê Îsa fêm dikir ku ew bi vê pirsê dixwaze herin kudirên. Eger we ez nas kiribama we yê bavê min jî nas bikira. Wî ji wan re got, Hûn ji jêrîn lê ez ji jorîm. Wen ji vê dinyayê ne lê ez ne ji vê dinyayê me. Min ji wan re got, Hûn di hundirên xwe de bimirin, çimkî eger hûn bawer nekin ku ez bawer im. Hûn di hundirê xwe de bimirin. Xala ku li vir em daxwazin ev hevokên ji ber ku eger hûn bawer nekin ku ez ez im. Tê wetayê ji ber ku eger wen bawer nekirin ku ez ew im. Hûn ê di nav guherîna xwe de bimirin. Ew mebesta Îsa fêm dikirin. Diyaloga di ayeta 27an de berdewam dikir. Û wan fêm nedikir ku ew ji wan re li ser bav dibêje. Îsa ji wan re got, Dema ku hûn lawê mirov bilindî jor bikin, wê çaxê hûn ê fêm bikin ku ez ew im. Yanî ez im û ez bi xwe qet tiştekî nakim. Lê belê bavê bav çawa ji min re bêje ez wisa dibêjim. Îsa gotinên xwe berdewam dike ji ber ku ramana ku ez hatiye da ku jiyana herheyî bide. Rave bike em diyaloga tune de hejmara 52yan de dixwînin. Dema ku Cihûyan bersîva gotina Îsa ya berê da ku em dikarin di bin sernavê soza Îsa de binivîsînin. Cihûyan jê re gotin, Ma niha fêm kir ku di te de ciheke heye. Tawanbarkirineke pir tune de Brahîm û pêxemberan mirin. Û tu dibêje, Eger kesek gotinên min ezber bike, wê heta Mirin temam neke. Ev gotina ji Îsa bi xar da bû. Yanî ew kes yê herî herî bijî. An tu ji bavê min berhemê yê mirî mizintir e. Pêxember mirin. Ma tu dibêje qey tu kî ye? Hingî Îsa bersîv bi hevokeke ecîb da. Û li ser vê wan me û li vir wan mebesta wî fêm kir. Bavê we Brahîm bi dîtina bona ku ew roja min bibîne bi kêfxaşî ye cosî ye. Wî bi dîtin û dil geş bû. Cihûyan jê re gotin, Tu hîn 50 salan, 50 salî, nîne? Ma tu Brahîm ji dîtiye? Îsa ji wan re got, Be rastî û bi rastî, ez ji we re dibêjim, ji berî ku Brahîm hebe ez heme. Wê çaxê ji wan ji bûna ku Îsa kevir bikin, wan ji erdê kevir rakirin, lê belê Îsa xwe veşart û ji perestgehê derket û li nav wan re derbas bû û çû. Û Ji ji wê derê ve peyama ji wan re hat dayîn. Wan çîroka Mûse di peyama kevin de dizanî û wan dizanî ku Xwedê gazî Mûse kir û piştî 80 salîn ji ciyana wî gelê Îsraîl ji Misrê azad bike. Di vê demê de ew çolê şivan dikir, wî dît ku eger bi diriyê ketiye, xa nêzîkî wî kir, Xwedê gazî wî kir û got wî êdî dema hatiye ku were û gelê xwe rizgar bike. Beşa em bala xwe bidine ku tiştê Mûse di derketinê de di sê û dewsisiyan de Mûse ji Xwedê re got. Vaye ez têm ba lawên Îsraîl û ji wan re bibêjim, Xwedayê bapîrên we ez ji we re şandime. Eger ew bêjin min navê wî çi ye? Ez çi ji we re bêjim? Xwedê ji Mûse re got, Ez yê ku ez im. Û got, Tu yê ji lawên Îsraîl re wisa bibêje, Ez ez im. Şandin ji we re bê guman em wekî mirov em bi nêrehînê li gorî berê an li gorî îro difikirin. Yanî em dibêjin ez hena bûm. Ez hena me. Lê Îsa digot, Ez im ku ez im. Wetaya wê ew bê destpêkê û bê dawiyê ye û ev yek bi gotinên Yuhenna ve girêdayî ye. Dema ku wî mizgîniya xwe ya yekem di got, di destpêkê de peyva hebû û peyva bi Xwedê re û peyva Xwedê bû û peyva bû beden û di nav me de rûnişt. Îsa eşkere dibêje ku ew Xwedê û ew û Bavê yek in. Bersîv ne ji bo ramankirinê û spandinê li vir li ronahiya gotinên Mesîh ên li ser xizmeta wî ya li ser rûyê erdê. Çimkî wekî nekokî tê hesibandin ku dibêje ku Îsa mamoste û mirovekî baş e û bi înkar dike ku ew xwedayê bedenî ye. Nivîskar. CS. Lewisa li ser tiştê ku ew wekî bersîveke pirsê xwe li vir dimîne, nivîsand. Û tiştê ku dibêje ev yek girîngiyeke mizgîntir bihêstin. Ew ê ku CS. Lewis kesekî berê ku ew bawermend bê asîtî bû. Wî bi hebûna Xwedê bawer nedikir, lê ew bi hişkî vekirî dest bi lêgerîneke kir û di pevayojê de lêkolînê de wî bawer kir ku Îsa Xwedê ye û ku ew xelaskarê dinyayê ye. Û Xwedê ev nivîskar di pirtûkeke bi navê Xiristiyanî Tazî de tunedî bi kar aniye. Werin peyva vê ji vê pirtûkê bixwînin. Ez bi vê yek digerim ku li ber kesê ku ew gotin bi rastî ya ehmaqî ya ku mirov pir caran li ser Mesîh dibêje bigerim. Ez amade me ku Mesîh wekî mamosteyeke ehlaqî ya mezin qebûl bikin, lê ez êdiya wî ew Xwedê ye, qebûl nekim. Werin em di nav di bala xa bin ku ew cesê lewsa ku beriya baweriya atîsî bû. Bawermend dikin ev gotin tenê tiştekî ku divê em nebêjin. Dibe ku bibêje ku ew di demekê ji deman bixa ew gelek gotî lê dibêje ew ehmeqî ye û sedemê jî rave dike. Ger mirovek tenê mirov be û îbadiya wî weke ên Îsa dikirin bike ew ne mamostekî ye. Ehlaqî ye. Bilind divê ew bi yên ku cih dibêje hineke kelandî ye an jî şeytanî ye. Dijohê di yek asta din de be. Ev sûcdakirinê yê ku hatiye Îsa wan gotin cinekî wî heye. Divê tu biryara xwe bitirse. Ya ev kes ew ewê kurê Xwedê ye. Û ya jî din an jî ji wî pirsî tu dikarê wê an wekî ehmeqekî bihbihîsin û wî bê deng bike. An jî wî pir biçûk lê binirîn û wî bikuje. Mîna ku ew cih be an jî li wir lengên wî xa daxa ser çoxê û jê re bêje Xudan û Xwedayê. Lê em bi tu ramaneke qurêtî û bê qêmet dernekeve ku mamosteyekî mirov yê mezin wî yek ji me re nehiştiye û ne jî neyet wî hebû ku bide ber dest. Ev nivîsarên yekî rojê ji rojan ku aşîtî bû. Û gihîştiyê wî rastiyê ku ne ew ê û ne jî keseke din dikare vê raman bifikirin. Ferîsî mirovên herî navdar ên Îsraîl bûn û di xwendina xwe de pir kûr bûn. Lê dîsa jî wa rêberên kûr bûn û yên din jî dinirin ber bi kûrbûnê lê wekî bawermendan ez nizanim ku Îsa Mesîh Xwedayê nivîskî ye, prensîpa beşa nivîsandinê ev e. Gava ku hûn bi rastî bi Xwedan Îsa Mesîh bawer dikin divê em zanibin ku ew Xwedayê yek in.